Lê temaşevanê ji xwe pişka şêrî ya li xwe girtina aware û penaberan ber parêzgeha Duhokê dikeve ku çendîn kempên awareyan bi 10 salan ne 12 salan ne hene pêtir jî li wê deverê hene. Û sebaretî rewşa Iraqê jî heta niha bêguman deverên wan rewşa wan asayî nebûye nikare vegerine ser hal û malên xwe. Te dît Wezareta Koç û Koçberên Iraqê rexne li Herêma Kurdistanê girtine lê Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje bi tu awayî em neşên bi zorî awaran vegerînin. Ji xwe wextê kesek awaret bî li deverekê metirsî li ser jiyana wî heye diçe ciyekê dî yê ewletir nabe yanî mafê nû hene li gor carnama mafê mirovaniya cîhanî çi hikûmet çi deselat vî kesî bi zorê vegerine ve demekê de hêşta rewşa deveran ya baş nîne. Birêz Pîr Deyan ew rêveberê Koç û Koçberan û bersivdana krîzan e. Li Duhokê careke din bêguman em ê ser vê pirsê axivîne ve ku pêştir jî gelê cara me digel behs kiriye. Belê kak Pîr dema te baş be. Êdî wek ku me gotî li Duhokê tu zanî rewşa awareyan çawa ye. Yanî gelo îdarekirina vê krîzê, îdarekirina van hemû awareyan, van hemû kempan li cem we heta çendê hîn dikarin vê îdarê bikin û vê rewşê bi rê ve bibin? Gelek spas bo vê derfetê. Heqîqet kempê di sinûrê parêzgeha Duhok û Îdara Serbixwe Zaxo 20 kemp in, pênc jê penaber in a 15 jê awareyê xelkê Şingalê ne piraniya wan. Heqîqet di sala destpêka sala 2023 de gelek rêxiraw xêrxwaz harîkarî kêm kirine ku rêveberina karûbarên awara wek Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi erkê xwe radibite. Bi rastî tehedeyat gelek li berayka me hene ku li pêşiya me hene bo rêvebirina van jimara zor a awara û penabera. Çinku bes li parêzgeha Duhokê û Îdara Serbixwe Zaxo nêzîkî 460,000 kes penaber û awara hene. Ev jî rastî rêjeyeke geleke mezin e, rêjeyeke ne yekê me. Lewma nêşî hemî sekterê jiyanê pêtivî harîkariyê ne. Çendîn rêxiraw xêrxwaz xwevekêşan an ku girêbesta an wan sektera dawî hatiye, hikûmeta herêmê û taybet hikûmeta parêzgeha Duhokê û îdara serbixwe Zaxo bi erkê xwe radibit. Belê. Kak Pîr, helbet tu zanî ji bawekê meydanî wezar wezîra koç û koçberan ku ev xwe ji xelkê Neynewaye ev derdeserê dîtine, seredana kampan kirine li Duhokê ji nêzîk ve haydarî rewşê ye û dizanî jî sedem gelo bû xelk navegerî bi taybetî jî di Şingalê. Di demeke de ev wezarete têt rexnê li aliyên peywendîdarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê digirît. Di heman dem de niha li ser ekranê me bi lezgînî derbas dibît Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê bersivan dide dibêjî de em neşên bi darê zorê van awaran vegerînî van kempan vala keyn. Kewate li dûr vê yekê serinca te gelo bû Wezareta Koç û Koçberên Iraqê bi vî awayî teserifê diket? Rastî cihê şermezariyê wextê wezîra koç û koçbera xwe xelka devera Neynawayê şî û taybet wê seredana kempêt aware şî du sê cara kiriye. Kabîna borî şi her dîsan heman ew wezîra koç û koçbera bû. Mixabinî bedala ku erkê xwe rabit wek wezîfa xwe Wezareta Koç û Koçbera Harîkariya Awara tête rexne li Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikite. Wek siyaseta Hikûmeta Herêma Kurdistanê Bi çu awayî em xelkê bi zorî navegirine cû wan. Xelkekî azad e, vêganê jî KKK rojane xelk qesta rêveberiya me dikin wextê daxwaza vegerandinê bo cû warê xwe dikin. Em wek rêveberiya me êkser bi erkê xwe radibin, rezemendiyê ser din û kîtabekî nivîsarekî jî didine cihê peywendîdara û zalgehên sinûra Herêma Kurdistanê jî ku asankariyê bo awara bikin. Lê rastî jî par dûy heyva pênc sala 2025ê şerek rû da nêvbeyna Supayê Iraqê çekdarê PKK li wê derê. Dîsanê jî mayê sê roja de 2700 kes qesta Herêma Kurdistanê kir. Eve rastî jî xelk em neşên zorî xelkî bivegerine cûwarî. Xelkekî azad e her wextekî bêt rezeme daxwaziyê bikin em rezemendiyê ser din. Rastî di viya Wezareta Koç û Koçber wezîfa xwe ra ji 2017 heta vê ganê Yek qetre gaza spî nedaye aware devê kempeya ve wezîfeta wê ye. Dudo, 14 kempê sinûra parêzgeha Duhokê û îdara serbixwe Zaxo zeviyê cotyaran e. Me girêbest li gel wan e di vê salane kiriya wan bitê. Heta vêga ji 2017 heta vêga çû yek aneşî ewan texsîs nekiriye bo cotyarên me. Ya sê, karebat 20 kempê sinûrê me 180 milyar dînar tê perrîbûn kiriya eve mayê heşt sal tê perrîn heta vê ganê jî ne rabû bi danana van ku wacibê wan e erkê wan e. Sere wê ki daxwaniya de dibêjit. Hikûmeta herêmê ye. Bi çi renga hikûmeta herêmê kesî zorî navegin. Hikûmeta herêma Kurdistanê amade her wextekî çi awayî bêt aware bêt daxwaziyê pêşkêş kit, daxwaziyê bivêt vegerte cih warê xwe, em asankariya bo re dikin û em êkser rezemendiyê ser dawekariya wan dikin. Lewma nêşî min diviya wezareta wezîra koç û koçbera carê ewil bi wacibê xwe rabûa paşî rexne li hikûmeta herêmê Kurdistanê kiriba. Belê Kak Pîr, beriya çandekê yekê ji rêveberên giştî yên Wezareta Koç û Koçberan mêvanê min bû. Ev pirsa me lêkê sebaretî rewşa Şingalê ku rewşeke ewlehiya metirsîdar heye, pêtir grûpeke çekdar li wêrê heye, bi keyfa xwe diteqînin, dipeqînin êdî rewşeke tevlîhev heye. Berdewamî xwe li vê pirsê vedidizî. Yanî vedizîna wan ji waqeyê ku li Şingalê heye bo nimûne, qebûlnekirina wî dîfaktoyê ku li wêr heye ku bêguman dîfaktoyekî metirsîdar e bo ser xelkê Şingalê, ew ê çûya Şingalê jî zivrin, te bi xwe got. Tu bo çi vedigerînî? Bo bo xwe li vê vê heqîqetê vedidin? Kak heger rastî bi dîtina min bi hukmê eve neh sal ez nêv aware de kar dikim, şeş sal ez serê çiyayê Şingalê me wek Dezgehê Xêrxwazê Barzanî me xizmeta xelkê xwe dikir. Rastî rewşa Şingalê bi vê ganê jî ne ya aram e ji ber ku her çendegê cagê firokê Tirkiya tên baregayê wan çekdarê YPJê bombaran dikin xelk dibine qurbanî ji ber wê kê jî xelkê bawerî nîne ku wê derê jiyana xêzana xwe zarokê xwe parêzin. Lewma nê jî dîtina min kilêla çareseriya arîşa Şingalê ew a cîbecîkirina rêkeftina Şingalê ew a hatî îmzakirin nêvbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê de ew bû ewa li meha 10 2020 ê hatî îmzakirin. Heta vêga yek bendê wê an yek xalê nehatiye cîbecîkirin. Ev bi xwe bi xwe dizivirte Hikûmeta Iraqê bi rastî îhtîmala her kabîneke bê serokwezîr sozat dêt Gel hikûmeta Iraqê, hikûmeta Herêma Kurdistanê sozê jî did wan ew bendê tane nêv rêkevna Şingalê cîbecî kir li mixabinî etraf hene di nêv hikûmeta Iraqê de zixotata li serokwezîr dikin nahêlina ew tifaqe bête cîbecîkirin û xasten wekî cenabê te amaje pê dayî teherribê an ku xwe dizin ji wan ku waqi'ê Şingalê wextê pisyar jê dikin Boçî ev tifaqe nayête Belê, belê kak Pîr, êdî rewş bi vî awayî ye ke em bên careke din behsê şêwazê îdarekirina kempa bikin. Wek ku te gotî hemû rêkxiraw xwe vekêşane. Hikûmeta Iraqê bi vî awayî şîna bêt yarmetiya vî xelkê lê qewmayê bide rexna li aliyên peywendîdarên Herêma Kurdistanê digirî. Kewata gelo heta kengî hîn dişên îdara van kempan bikin bi pêdana xizmetguzariyan bi hemû van pêdawîstiyên ku wan pêdivî pê heye? KKK, Tebîî Rêveberiya Koç û Koçbera me li Herêma Kurdistanê me Wezareta Koç û Koçbera nîne, em girêdayîne bi Wezareta Navxwe ve. Rênmayê Wezareta Navxwe bo me tê navenda giştî daîmen em xizmeta xelkê xwe bikin van awara xwişk û birayên me ne xelkê me ne hindî me pê çêbit goreyî şiyanê xwe mê xizmeta wan kin hetayî li vê derê ne her wextekî ew biryara xwe bidin vegerine cû warê xwe Em dê gel wan çin heta cê sinûrî şarîkariya wan kin dê herikê erkê me yî pêwîst pê rabin em dê xizmeta wan kin. Lewma nêşî bi rastî heta li vê derê ne hetanî ku helek nebit ji wê rêkeftina hatî îmzakirin nêbeyna hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqê de an ku cîbecîkirina rêkeftina Şingalê em dê li vê derê xizmeta wan kin. Tebîî berî niho jî çendîn rêxiraw xwe vekêşaye wekî Vekirina rakirina gilî ji nav kempa vêga rêveberiya şarewaniyê Dihokê pê re bid û ya Zaxo pê re bid. Her wisa sexbîkirina avê vêga rêveberiya ava Dihokê ya Zaxo pê re bid. Her wisa dê li sîhî şeşî girêbesta sekterê karebê jî dê dawiyê îro me seredana rêveberiya giştî ya kareba Dihokê kir ew jî dê bi erkê xwe re bi rastî bargiraniye Belê belê kak Pîr pêşhateke nû heye gelê spas. Erkê xwe re bin heta ku. Belê. Birêz Pîr Deyan, Rêveberê Koç û Koçberan bersivdana krîzan li Dihokê bi hêviya serinca te bi aliyên peywendîdar gehiştibe. Kak Pîr gelek spas.